gudarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba godarên hêja, bi beşeke nû a qehwe û felsefeyê em careke din li pêşberî we ne. Merhaba godarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsal pêşberî we ne. Murat, mijara sezona me ya duyem felsefeya serdema navîn bû, me ji taybetmendiyên felsefeya serdema navîn dest pê kiribû, meqala filozofên serdema navîniyê xristiyaniyê kiribû, meqala berhemên wan kiribû û vayê em hatin bernameya dawî yanî bernameya dawî a vê sezonê. Belê, meqala gelek tiştan kirî. Belê sezgîn di sezona ewilî de me ji destpêka felsefeyê dest pê kiribû, meqala felsefeya Yunana antîk kiribû. Bi vîya wayî em heya sed sala duyemîn hatibûn. Îja di vê sezonê de me dest bi felsefeya serdema navîn kir. Felsefeya serdema navîn ji sed sala dudiya dest pê dike û heya sed sala panzda da jû. Em ji heya sed sala panzda hatin. Helbet felsefeya serdema navîn ne tenê felsefeya xristiyaniyê ye. Felsefeya serdema navîn ji du beşan pêk tê, ji aliyê kronolojîk ve beşa yekemîn felsefeya xristiyaniyê ye, a duyemîn jî felsefeya İslamiyê ye. Bi vê bernameyê dibe ku em bi vê bernameyê sî bernameyên me li ser felsefeya xristiyaniyê temam dibin û bi vê bernameyê em ê felsefeya xristiyaniyê biqedînin. Belê Murat, di bernameyên berê a vê sezonê de meqala felsefeya xristiyaniyê kir bi kurahî em li ser mijarên felsefeya xristiyaniyê sekînin. Di vê bernameyê de dixwazim wek nirxandineke dawî em li ser hin taybetmendiyên sereke bisekinin. Yani nirxandina serdemê bi tevayî bikin. Ji bo felsefeya xristiyaniyê wek taybetmendiyên sereke tu dikarit çi bêjî? Felsefeya xristiyaniyê bi kîjan taybetmendiyan derkeve pêş û ji felsefeyên din ve diqete? Felsefeya xristiyaniyê me kiribû du beş. Ev da beşkirin hem li gor dîrokê hem jî li gor mijar û nîqaşan hatibû kirin. Serdema ewilî felsefeya patrîstîk bû. Di navbera sed salên duyemîn û heştan de cih digirt û bandora felsefeya Platon li vir zêdetir bû. Serdema duyemîn jî felsefeya skolastîk e. Ev serdem di navbera sed salên heşt û panzda de ye û li vir jî bandora felsefeya Aristoteles zêde ye. Her çi qas felsefeya xristiyaniyê du serdemên cuda bin jî hinek taybetmendiyên sereke û hevpar hene. Ji van taybetmendiyan yek teolojî ye. Di felsefeya xristiyaniyê de teolojî wek bingeheke giring e. Pirs û nîqaşên felsefeyê piranî li ser mijarên teolojîk meşiyane. Wek mînak hebûna Xwedê, taybetmendiya Xwedê, heqîqeta Xwedê, rih û nemiriya rih di felsefeya xristiyaniyê de mijarên giringin. Dîsa wek taybetmendiyeke giring em karin xala otorîteya bikin. Yani di felsefeya xristiyaniyê de zanîn girêdayê otorîteya ne. Ji van otorîteya yek jê dêre kilîseye wekî din? Belê wek te got yek dêra katolîk e. Di felsefeya patrîstîk de otorîte dêra katolîk û pederên dêrê ne. Dîsa wê demê Platon, felsefeya Platon wek otorîteyeke mezin hatiye qebûl kirin. Di felsefeya skolastîk de otorîteya mezin Aristoteles e, berhemên Aristoteles'in. Lê di felsefeya xristiyaniyê de çavkaniyên dînî û çavkaniyên serbaweriyê bi tevahî wek otorîteyeke giştî hatine qebûl kirin. Wekî din kîjan taybetmendî hene Murat ji bo felsefeya xristiyaniyê em karin qala kîjan taybetmendiyan bikin? Xebatên li ser şîrovekirin û sentezê pir derdikevin pêşberî me. Bi taybetî di felsefeya patrîstîk de filozofên wek Clement, Origenes ji bo di nav felsefe Yunana antîk û xristiyaniyê de girêdanek li hevanînek çê bikin, felsefe Yunana antîk şîrovekir bûn. Dîsa em xebatên li ser felsefeya Platon Aristoteles dibînin. Armanca sereke şîrovekirina nêrînên Platon û Aristoteles'e lê bi vîya wayî dixwazin
çawan bêjin li hev'anîneke di nav du felsefeyan de çê bikin. Kîjan e felsefe? Felsefeya Platon, Aristoteles û felsefeya Hristiyaniyê. Li gel van taybetmendiyên ku teqal kirin di felsefeya Hristiyaniyê de kîjan mijar derkevin pêşberî me, yani kîjan mijar bi çawayî hatine nirxandin û şîrovekirin Murat? Mijara yekemîn hebûna Xwedê û taybetmendiyên Xwedê ne. Belî. Di felsefeya Hristiyaniyê de birêya felsefeyê îspatkirina Xwedê, îspatkirina hebûna Xwedê bi awayeke sîstematîk cih girtiye. Girêdayî viya li ser hebûna Xwedê delîlên ontolojik, kozmolojik û teleolojik wek argümanên felsefî derketine pêş. Dîsa wek mijareke teolojik afirandina gerdûnê û afirandina wext mijareke din e di felsefe Hristiyaniyê de. Xwedê gerdûnê çawa afirandiye, wext çawa dest pê kiriye, têgeha afirandinê çi îfade dike, van mijaran hatine nîqaş kirin. Tego wext ji bernameya Agustinus tê bîra me Agustinus digot wext jî wek hemû tiştan bi destê Xwedê hatiye afirandin. Belê, bi viyare nêrîna li ser wextê jî guheriye. Wek mînak di felsefe Yunan antîk de wext bêserî û bêdawî bû. Wek bazineke, wek glovereke tim digeriye, di nav çerxeke bêdawî de bû. Kînga dest pê kiriye û wê kînga bi qede nediyar bû. Lê di Hristiyaniyê de di çarçoveya afirandina gerdûnê de nêrîna li ser wextê jî guheriye. Wext êdî wek xêzeke dûs hatiye dîtin. Destpêka wî bellî ye. Destpêka wî çi ye? Afirandina gerdûnê, bi destê Xwedê hatiye afirandin. û dawiya wî jî bellî ye, roja qiyametê wê bi dawî bibe. Belî. Di felsefeya Hristiyaniyê de Murat wekî din kîjan mijar hene? Mijareke girîng dîsa têkiliya di navbera aqil û îman an felsefe û dînê de em dikarin bêjin. Di vê mijarê de pirsa sereke ev e, gelo bawerî bi awayeke rasyonel dikare bêrave kirin an na. Di vê mijarê de gelek nêrînên cuda hene. Hinek filozof hewl dane ku di nav aqil û îmanê de hevsengiyek ava bikin. Hinek dînê ji felsefeyê bilindtir û pêştetir dîtine. Hinek jî felsefeyê ji dînê pêştir û girîngtir dîtine. Di bernameyên xwe de me hinek qala van filozofan kiribû, xêncî viya problema tevahiyan, problema universîlyan pirsgirêkeke girîng e. Dîsa pirsgirêka viyan û azadiyê di felsefe Hristiyaniyê de wek mijar hatine nirxandin û nîqaş kirin. Di pirsgirêka viyan û azadiyê de pirsa sereke ev e, gelo mirov bi daxwaza xwe tev digere an li gor Xwedê tev digere. Yani di tevgerê mirovan de bingeh çi ye? Li ser vê mijarê sekinîne. Murat me gava qala felsefeya serdema navîn kir, bi taybetî ji bo felsefeya Hristiyaniyê dibêjim helbet. Me tim qala teolojiyê, ilahiyatê ango me re karibêjî Xwedê nasiyê kiribû. Yani din û bawerî bandoreke mezin li ser felsefeya Hristiyaniyê çêkiriye. Belê. Mijarên Hristiyaniyê têgehên di İncilê de derbas dibin, wek mijarên felsefî hatine nîqaş kirin. An jî mînakeke din hebûna Xwedê di felsefeyê de jî hatiye nirxandin û xwestine bi felsefeyê bi awakî rasyonel hebûna Xwedê îspat bikin. Di vê çarçoveyê de dixwazim veya bipirsim, ev têkiliya felsefe û teolojiyê gelo azadiya felsefeyê bisînor nekiriye? Di serdema navîn de bi taybetî di felsefe Hristiyaniyê de teolojî û felsefe tim di nav hev de cih girtine û bi hev re girêdayî hatine nirxandin. Gelek caran filozof felsefeyê wek xizmetkarê teolojiyê dîtine û şîrovekirine. Yani felsefeyê bo xurtkirin û piştrastkirina teolojiyê bikaranîne. Arast teolojî azadiya felsefê sînor kiriye anna bersiveke teqes nikarin bidim. Lê viya dikarin bêjim, têkiliya di nav teolojî û felsefeyê de şikleke nû daye felsefeyê û felsefeyeke nû ava kiriye. Gava em felsefe Yunana antîk û felsefeya serdema navîn didim berhev, em vê cudahiyê baştir dibînin. Mijarên her du serdeman, têgehên her du serdeman, nêrîn û şîrovekirinên her du serdeman ji hev cuda ne.
Dêra Katolik gelek caran bi qedexeyan rê li ber hinek mijarên felsefî girtiye ev rast e. Lê wek min got têkiliya di navbera teolojî û felsefeyê de rêyeke nû li ber felsefeyê vekiriye û kiraseke nû li felsefeyê kiriye. Murat, eger em çavê îro lê binerin, gelo felsefe serdema navîna Xristiyaniyê divê bê xwendin yana? Yani xwendina felsefeya serdema navîn çi li felsefeya îro zêde dike? Helbet gere bê xwendin sezgîn me ew qas bername bela sev amade kirin. kirin yani. Bêgudarî kirin ji bo xwendinê. Te qez divê bê xwendin yani felsefeya serdema navîn di dîroka felsefê de perçeyeke girîng e û serdema herî dirêj e. Bê felsefeya serdema navîn dîroka felsefeyê kêm dibîne. Ji bo em têgehên felsefeya îro rave bikin, divê em dîroka felsefeyê zanibin. Yani ew têgeh çawa derketine, ji aliyê wateyê ve ji pêvajoyeke çawa derbas bûne, bi çi awî hatine şîrovekirin, bi çi awî wateyeke nû qezenç kirine. Ji bo em vana fehm bikin, gerem dîroka felsefeyê û helbet felsefeya serdema navîn zanibin. Di felsefeya îro de têgehên wek xwedê, ahlak, zanîn, heyîn, hebûn, van têgehan hîn jî wek têgehên girîng tên qebûl kirin û hîn jî tên nirxandin, şîrovekirin. Ji bo van têgehan wek çavkaniyeke girîng divê em felsefeya serdema navîn bixwînin, zanibin û bernameya qehw û felsefeyê baş guhdarî bikin. Baş Murat, em ê bixwînin. Wê çaxê ji bo xwendinê tu dikarî hinek çavkaniyan pêşniyazî me bikî? De sezgîn di bernameyên berê de her cara min digot sezgîn ez vê pirtûkê bidim te nexwend, îja havînê belkî tu bixwînî. Di serî de pirtûkên Augustinus dikarim bêjim. Pirtûkên wî yên wek Confessiones, îtirafên min, Civitas Dei, dewleta Xwedê, De Musica, vana berhemên girîngin. Dîsa pirtûka Boetius a bi navê Teselliya Felsefeyê bi min çavkaniyeke pir girîng û balkêş e. Boetius di zindanê de viyan nivîsiye û him berhemeke edebî ye him jî felsefî ye. Wekî din pirtûka Petrus Abelardus a bi navê Çîroka Jiyaneke Bedbext, otobiyografiya Petrus Abelardus e li ser jiyana serdema navîn, perwerdehî û felsefeya serdema navîn çavkaniyeke baş e û berhemên ew in, yani çawan bêjin meriv jî aciz nabin. Petrus Abelardus qala jiyana xwe dike, lê gava qala jiyana xwe dike, qala bingeha felsefeya xwe dike. Loma bi min berhemên baş in. Ev berhemên got te pêşniyaz kirin, berhemên filozofan bixwen, yani wek çavkaniyên yekemîn. Ji nav çavkaniyên ku li ser wê demê hatine nivîsin kîjan pêşniyaz dikî? Pirtûka Etin Gilson a bi navê di serdema navîn de felsefe çavkaniyeke baş e. Etin Gilson ji xwe filozofekî Fransî ye û bi taybetî li ser felsefeya serdema navîn pisporekî girîng e. û pirtûka Umberto Eco bi navê The Name of the Rose dikarim bêjim. Navê gulê. Belê. Pirtûkeke edebî ye û bi min ji bo atmosfera serdema navîn ew têkiliya felsefe Yunana antik û têkiliya felsefe Xristiyaniyê ji bo baş bê fehm kirin, pirtûkeke çavkaniyeke baş e. Ji bo çawan bêjim berhemên Aristoteles wê demê çawa hatine şîrovekirin û çawa hatine qedexekirin. Ji bo van mijaran me re fehm bike çavkaniyeke baş e û wek film jî hatiye kişandin. Te got film, dixwazim wek çavkanî navê filma jî ji te bipirsim. Gelo ji bo felsefeya serdema navîn felsefeya Xristiyaniyê filmê ku pêşniyaz dikî hene vê avîn em ji xwe temaşe bikin. Edbêm navê pirtûkan bi tenek zêde hatin, dirêj hatin. Loma navê filma dixwazê. Filma Agora heye, qala jiyana filozof Hipatiya dike. Me bernameyek li ser çêkiribû. Dîsa tedî min gotibû ew The Name of the Rose filma ji pirtûka Umberto Eco hatî kişandin. Filma Ingmar Bergman dikarim bêjim a bi navê The Seventh Seal, Mora Heftemîn. Filmeke kevne reş û spî ye û li ser mijarên wek mirin, hebûn,
لپرسینا واتیا جیانی فیلمکه باشه از نشاش من به هفره تماشا کرد و متشتک جی فهم نکرد باشه بیرم ام صحنه ساترنج بیرم پلی گفتاری ما جبر کو قحو فلسفه گوداریت کن او فیلمی باش فهم بکن متافورین د فیلمی ده در باست بن او باش فهم بکن فیلم جان دارک قالا شرین دنابرا Almanya و Fransa'yı etki kuvvet şerin set sal tenzanin lur bandora kiliseye ev engizisyon ev siyaseta kiliseye çava temeşandın filme ke başe u Berhama Victor Hugo doğazına ve Berhama Victor Hugo bejim Notre Dame de Paris jibo serdema navin jibo felsefe Hristiyaniye bandora dira katolik u jiyana ve deme be fam kirin çafkaniyê ke baş e wekî din eger bê bîram nezî dûr e bêjim lê niha ew qas e. Baş Murat spas dikim Murat. Yani bir giştî pirsê min ew qas bûn ji bo em vê beşê em zêde dirêjî nekin. Belê ji xwe beşa dawî ye. Beşa dawî me têra xwe sî bername me qeyd kirin me pêşkêş kirin. Ji bo sezona nû gerçi med seri de jigo da meqala çıbıkın. Arast ve sezon hinne qadiye sezgin. Bele. Sezona duyemin meqala felsefe Hristiyaniye kir. Eme navbereke bidin u eme pişti navbereke disa sezona serdema navin eme ji felsefe İslami devam bıkın. Bele. Felsefe serdema navin jiber ku serdemeke dirêje 1300 sala jotiye loma mekir du perçe o havin cihat mego em hinek edi navber bidin hingi me qahve xwar ve xwar me xub qahve kuşt me têra xwen bûn entelektüel bi xêra qahve em navberekî bidin û wek migo piştî navberê em dîsa ji sezona duyemîn ji ciyê ku em mane em ji felsefeya İslamê devam bikin. باشه از دبیم گوداری مجی به هیجان بکلجان ویلبندی مبن که گلو اوی کنگی دست پی بکه راست جی گودارین مز تشتک دوازم جبر کو مناوبر دا برنامه برا خو نقحرینن خمگین نکن درنکevin ser balkonu xaniyan xunavejin negrin yani emi disa vegerin bra protesto nekin çalakin mezin lidar nekin pişti demek ki kin emi disa vegerin yani em tamamı naqadinin jber ku me pir qahve ve xwar divem ki navber bidin diger me havine de qahve naykşandın başa Murat rast biraz jina naykşandın em na'limin qahve sarji yani ez muxwe nizam yani bimin qahve germ tebe barın nizam yaji divem hinek nirina xwe biguherînin çi bikin adapte bikin nizam em biceribînin ew gotinek Brezilyayê ser qahve dibe qahve dibe wek şef tarî û wek dojehê germ bê vexwarin tarîf avê baş lê nizanim yani meriv çawa dixwaze birawer vexwe yani serbestin lê dîsa jî qehwe bêşekir û qehwe germ baş e baş e em xatir ji gudara bixwazin em xatir bixwazin û çawa em bêjin piştî ev şêst bername yani du vay sezonekî û sezonû nîv em bêjin şêst bername kêm zêde çawa em bêjin heta ji destê me hat me qala felsefeyê kir dîroka felsefeyê kir kêmasiyê me hebe bira efû bikin di her bernameyê de em hewl didin ku xwe pêş ve bixin û li gor imkanên teknîkî carna hinek tiştên biçûk pirsgirêkên biçûk çê dibin ew jî guhdarê me bira me efû bikin bele yani em jî bi derfetê xwe yani ji bo dengê gedê mehella me em nikarin tiştek bikin dengê qorna dengê ereba wek na dengê perwanê em nikarin tiştek bikin nana ez bê me wê guhdarê me xatirê van tişta bigirin باشه ام کارن خاطر ji guhdara bixwazin guhdarên hêja heta bernameyek edin heta sezoneke edin mijarek edin bibînin di nav xêr û xweşiyê de guhdarên hêja heya bernameyek edin bimînin di xweşiyê de bê qehwe û felsefe nemînin bi xatirê we
قهوه و فلسفه